Herî dawiyê Bîner Neca Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mezlûm Ebdî derheqê rewşa Siweydayê de daxuyaniyek belav kir û got ku kuştina jin û zarokan û êrîşên li dijî perestgehên olî sûcên li dijî mirovahiyê ne gerek bi lez werin rawestandin. Mezlûm Ebdî dibêje ku hawara xelkê Siweydayê digihêjin wan ku dixwazin korîdoreke mirovî ber bi wan ve were vekirin û him jî ev êrîş werin rawestandin. Ebdî piştrast dike ku doza Durziyan li Sûrî niştîmanî ye û divê pirsgirêka wan di destûrê de û bi rengekî diyalogê were çareserkirin. Fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî got ku hawara xelkê Siweydayê ji bo vekirina korîdora ewle û rawestandina êrîşa digihêjin wan. Ebdî destnîşan kir ku kuştina jin û zarokan û wêrankirina perestgehên olî sûcên li dij mirovî ne û divê ev kirinên dijminane werin rawestandin û berpirsên wan werin darizandin. Mezlûm Ebdî diyar kir ku piştî 14 salên şer dem hatiye ku xwîn bisekine, çimkî Sûriye ne bi tolhildanê lê belê bi diyalog û aqil dikare rabe ser xwe. Fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî got ku doza xelkê Durzî dozeke nîştîmanî ye û çareserkirina wê divê bi rengekî destûrî û diyalogê be.